دریا پانیلێکی دا فرماندارا گشتیya YPG Ruholata Efrîn behsa nîqaşên berdewam yên di derbarê pêşeroja Sûriyê de kir. Ruholata Efrîn diyar kir ku divê zext li ser hikûmeta Sûriyê de di derbarê mafê jinan û bejdarbûna wan di saziyên ewlehiyê de û yên artêşê de were kirin. Her wiha têkildarî civînên birayedarên Emerîkî ve Ruholata Efrîn got em heftiya borî birayedarên Emerîkî re civiyan. Wan pêşniyar kir ku em di nava asayişê de cih bikirin. Ruholata Efrîn di panelê de teqez kir ku xeter ne tevlîbûna jinana artêşê ye, lê nekarîbûna wan di tevlîbûnê de ye. Ji bo garantiya di destûriya mafê jinan naskirina fermî ya YPG pir giring e. Ruholata Efrîn got divê zext li ser hikûmeta Sûriyê di derbarê mafê jinan û bejdarbûna wan di hemû saziyan de were kirin. Divê qanûneke çarçove ji bo bejdarbûna siyasî û leşkerî were dayîn. Ruholata Efrîn diyar kir ku wan bi tîmên nûnerên taybet yên Amerîka li Sûriyê Tom Barak re hevdîtin kirine û got ew bi daxwazeke wek hev hatin ber bi çavgirtina hesasiyeta li Sûriyê girtine. Her wiha wan pêşniyar kiriye ku em bejdar yasayî şê bibin.